Îro jî Rojavayê Kurdistanê di bin bombebarana balafir û dronên Tirkiyê de bû. Gelek zanyarî, dîmen ji Rûdawê re hatine şandin, xelkê şahidên bombebaranê ew vîdeo girtine û ji me re şandine. Dronên Tirkiyê, balafirên şer wêstgeha stratejîk ya Swêdiyê bombebaran kir, wêstgeha Swêdiyê çavkaniya sereke ya kehrebê bû li Cezîra Rojavayê Kurdistanê, ew berî niha jî gelek caran hatibû bombebaran kirin. Li wêstgeha Swêdiyê ku dikeve nêzikî zeviyên petrolê yên Rimêlanê li Dêrîka Hemko kargeha gazê cih heye. Ji ber êrişa Tirkiyê kehreba Qamîşlo, Amûdê, Dirbêsiyê û gundên wê bi temamî qut bû. Her wiha wêstgeha kehreba Tirbespiyê jî ji kar ket. Di 24 demjimêrên derbasbûyî de Tirkiye êrişî ser xaleke hêzên asayîşê kir û li ser riya M4 li Tirbespiyê dibistaneke fêrkirina şofêriyê, wêstgeha petrolê li Qamişlo, rêbenda Kevir Spî li Qamişlo, wêstgeha petrolê li gundewarê Tirbespiyê, gundên Hermele, Kesrat û Hecî Mûsa li Serê Kaniyê bombebaran kir. Di encama bombebarana embarên Sincaq de li Amûdê du kes birîndar bûne. Sê leşkerên Sûrî jî di wê êrişê de li gundê Zibane li Qamişlo hatine kuştin. Hevserokê Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Bedran Çiya Kurd, Amerîka û Rûsya li hemberî êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê berpirsyar dibîne. Bedran Çiya Kurd li ser hesabê xwe li platforma X, Twittera berê dibêje, êrişên Tirkiyê beşek in ji şerê komkujiya hikûmeta Tirkiyê li dijî pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û hewlek in ji bo xerabkirina jiyana wê navçeyê û proseya siyasî ya Rêveberiya Xweser seroketiya wê dike dibêje, Tirkiye dixwaze têk bide. Her wiha got, tiştê ku Tirkiye dike sûcekî şerê sûcekî şer e û divê li ser wan sûcan Tirkiye were mehkemekirin. Her wiha ji Amerîka û Rûsya jî xwest ku zextekê li ser Tirkiye bike ji bo ku wan êrişên xwe rawestîne. Hevserokê Pêwendiyên Derve yê Rêveberiya Xweser ji wan her du welatan ji Amerîka û Rûsya xwest ku pirsa êrişên Tirkiyê bibin Encûmena Asayîşa Navdewletî û bixin rojevê. Ev dîmenên zeviya Swêdiyê ya gazê li herêma Dêrkê ya Rojavayê Kurdistanê ye ku agirê balafirên şer ên Tirkiyê lê gur dibe. Ev jî kargeha çîmento ya Xirabhişkê li başûrê Kobaniyê ye ku dronên artêşa Tirkiyê ew bombebaran kirine. Ji Kobanî û Eyn Îsa heta bajarê Dêrikê li tevahiya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê balafirên şer ên Tirkiyê bi dehan saziyên xizmetguzarî û sivîl wêran kirine. Li gorî zanyariyên ku çavkaniyên xwecihî piştrast kirine, di nava 24 demjimêran de hêzên Tirkiyê 18 saziyên xizmetguzarî û sivîl bombebaran kirine ku şeş wêzgehên elektrîkê ji Kobanî heta Dêrikê ne, sê aşên hêrtina genim in, sê wêzgehên neft û gazê ne. Du embarên genim in. Yek kargeha çîmento li başûrê Kobaniyê ye. Yek axurê xwedîkirina ajelan li Kobaniyê ye. Yek dibistana fêrkirina ajotina otombîlan e. Yek kargeha helawê li Qamişlo ye. Ji Amûdê ku têkdana wêzgeha wê ya elektrîkê bajarok bê elektrîk û bê av hiştiye, welatiyek ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî. Îro ji Amûdê xwe daxilim xemgînî gelek giran dilê me de ye. Qedera me ku sînorê me bi hova re be, bi xwînija re be, em hêza xwe dibînin û ka ku çi qasî karibin qehrê zilm û tehdeyê li mirov bikin. Ez ji Amûdê xwe daxilim piştî tomabarandina do ge em bê kehreba ne, em bê av in, heme bajar û bajarokê ser sînorê Tirkiyê. Ji bilî saziyên xizmetguzariyê, hêzên esmanî yên Tirkiyê malên sê welatiyan li bajarokê Dirbêsiyê û çar rêbendên esayîşê li herêma Cizîrê, Eyn Îsa û Kobaniyê bombebaran kirine. Husên Umer. Rûdaw. Li ser van êrişên ku çûne ser Rojavayê Kurdistanê, Rêveberiya Xweser ragihand ku Tirkiye ji 13 vê mehê ve yanî ji du rojan û heta îro 73 êriş pêk anîne, yanî 73 caran êrişî Rojavayê Kurdistanê kiriye, di encama wan êrişan de şeş kes birîndar bûne. Li gor daxuyaniya rêveberiyê, Tirkiyê pênc wêstgehên petrolê yanî meheteyê petrolê û gazê bombebaran kirine, heft wêstgehên kehrebê bombebaran kirine. Ji ber bombebaranên Tirkiyê li Kobanê 400 gundên wê kehrebe hatiye birîn. Ji ber bombebaranên Tirkiyê li Amûdê 90 gundên wê bê kehrebe mane. Her wiha 70% kehreba Qamişlo hatiye birîn. Kehreba li ser Tirbespiyê û 190 gundan hatiye qutkirin. Şeş welatî li Amûdê û li Dirbêsiyê birîndar bûne û pênc rêbendên asayîşê jî ji aliyê Tirkiyê ve hatine bombebarankirin. HSD jî daxuyaniyek da, îdiayeke Wezareta Berevaniya Tirkiyê red kir û got, di bombebaranan de tu şervanên wan canê xwe ji dest nedane. HSD dibêje, bi belavkirina wan nûçeyên ne rast Tirkiye dixwaze bêje ku ew êrişî cihên serbazî dike û bombebarankirina jêrxaneya sivîl û navendên xizmetguzariyê, komelgehên niştecîbûnê û çavkaniyên nanê xelkê jî vedişêre. Hêzên Sûriya Demokratîk êrişên Tirkiyê bi balafirên şer û dronan şermezar dike ku tê de wêstgeh û dezgehên enerjî û kehrebê hatine ji nav birin. Wezareta Bergiriya Tirkiyê çi gotibû? Wezaretê li ser şer û bombebaranên van çend rojên dawiyê daxuyaniyek belav kir, got, wan 24 bingehên PKK bombebaran kirine. Li gorî daxuyaniya Wezareta Bergiriya Tirkiyê şeva derbasbûyî balafirên wan navçeyên Metîna, Xakurkê, Gare, Qendîl û Asos li Başûrê Kurdistanê û li hinek navçeyên din li Bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bombebaran kirine. Wezaret dibêje, balafirên wan 24 cihên ku PKK û YPG li Bakurê Iraqê û li Sûriyê bi kar dianîn û ji embarên çekan û wêstgehên gaza sirûştî pêk dihatin, ji aliyê balafirên şer yên Tirkiyê ve hatine bombebarankirin. Alan Hubo ji Qamişlo li gel min e, bi xwe endezyarê mekanîkeyê kehrebê ye. Kek Alan Alat bixêr hatî. Min hez kir bizanibim çi ziyan di encama van bombabaranan de çêbû. Wêstgehên kehrebê ne, mehetê kehrebê ne, yê gazê ne, yê avê ne. Çi zerara wan heye niha? Kak Dilbixwîn ez endizyar Ala Hibbo ez endizyarê medenî me. Bes ji bo lo teshîhek malûmata çê bibe. Di vê di vê şerî de di va şerê va her du roja de di vê hicûma tirkî faşî bi rastî bi şeklekî giranî li ser Rojava Ke ino şerê sîvîla dike, ke ino şerê miletekî kurd dike, ne şerê çekdarî dike, şerekî museleh dike. Yanî em giş zanin di heme şera de ciyûş miqabil hev in û nuqatê eskerî îstihdaf dibin. Ne ez ê bêm ez ê kesê sîvîl îstihdaf bikim û ez ê herim mehetatê avê îstihdaf bikim û mehetatê kareba. 16 mehetê kareba derb xwarin, derketin xaricî kar li aş xist, aş aş ê ginanê xelkê û ardê xelkê yanî hazir dike û çê dike, li aşa xist, li mewaqeyê îdarî xist, kesê muwezif, kesê sîvîl diri karê xwe, rûpelê xwe, ewraqê xwe, muamelatê xwe lê dimeşîne, li mustewdeatê xîzaî xist, li îro li nîvê sûka Qamişlo, îro li nîvê sûka Qamişlo, sûka merkezî, li wê dekê, li malekê xist, malin sîvîl bûn. Hemî mehetatê kahreba, kahreba li Qamişlo serê 90%. Li Qamişlo û gundewarê Qamişlo, Amûdê û Tirbespiyê û heta Kobanê serê 90% kahrebe tune ye, av tune ye. Xelk nima wêrin derkevin herin nanê xwe bînin, herin lazimiya xwe bînin ji sûka. Balefirê Tirka 24 saeta di ser serê vî miletî re dirûtê, ne nas dikin, ne esker, ne kesê sivîl, ne kesê Amerîkî li wir peyda dibin kek Ala. Mesela ev cihê ku têne bombebarankirin ji aliyê balafirên Tirkiyê ve. Amerîkî û hêzên Amerîkî, bargehên Amerîkî li wan deran hene? Amerîkî li wir hene û Rûsî li wir hene. Îro di di piştî nîro di Quwatê Rûsî daketin çûn meheta Tilzîwan a gi gilê xistin. Ev meheta Tilzîwan bi şahdebûna min ez mewcûd im li wê de meşrûekî me heye ev sê cara li wê li wê meheta karebê dixin. Ev sê cara wê meheta karebê dişewitînin. Ti navendên eskerî li wir hene? Kak Ala, navendên eskerî hene? Tune, ha ha. Na na navendê eskerî gelekî dûr in. Gelekî dûrî wa ciyan e. Yanî dirin li sûka dixin, dirin li mehelata dixin, dirin li mehkemê dixin, dirin li aş dixin, dirin yanî cê cê xwarinê yê, cê firne yê, cê avê yê, cê kesê sîvîl wê here wê nanê xwe bînê, wê ava xwe bînê, wê mewadê xwe bînê, wê bieyişê. Yanî ev ev dijminê tirkî bi rastî kwîr bûye. Nima tişta ji hevdu derdixe, nima zanibê li ku dixe û li ku naxe. Ev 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 çend rojî wîna hemê nuqatê gilwa xistin, nuqatê sîvîlin ti leşker lê tune, ti kesî çekdar lê tune. Bi delîl yek birîndar nebûye. Kesê birîndar dibe kesê sîvîl e. Diril metbaa dixe, diril mustewdeata xîzayî dixe, diril xelkê xelkê sîvîl dixe, xelk di malê xwe de ne bombe bi ser wana tên xwarê. Yanî ev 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 dijminaya bi rastî yanî winda bûye, gelekî xwînxwar bûye, nima zanibê wê çi bike. Bilmuqabil ne dewleta Rûsî esas dewlet damîna yê û ne ne Amerîkî ne karekî dikin ne tiştekî dikin ne vî dijminê hat sekinînin. Bilekis ew ew dewê kesk didênê ino her ji te re mesmûh e 48 saeta tu çi bike bik. Yanî bi rastî ev haya gelekî yanî wed'ekî gelekî xetîr e. Divê Umem Mutehîda, divê ev dewletê mezin ser vêna bisekinin. Yanî vî miletê hanê hîmayet bikin. Ji ji vî dijminê hanê 24 saeta bi va sewarî xewt ser serê me re. Em em nima wêrin derkevin, nima zarokê me dirin medresa, nima bikarin karekî bikin. Gelekî spas hêvî dikim ev rewş weke niha nemîne aram bibe min dît bi rastî ew bombebaranên gelekî bihêz bûn di van di rojan de li ser Rojavayê Kurdistanê selametî be ala Hebo endezyarê Kurd ji Qamişlo mîvanê min bûyî. Ser çavê ser.